Yanî nebû yanî wextê niha ez ê bêm periyê me têne swar kirin tu lê nêrî rast e weke elama pkk. Bes di bîr û baweriyê me de ev reng ku sor û zeriş agir. Wextê gurriya agir em dibêjin agirî ji nûra Tawisî Meleka. Wextê gurriya agir geş bû tu lê nêrî her sê reng vê girre deredikevin. Me her sê rengiş agir derê xistîne. Yanî bi sedê di sala dîrokê vêca ev rengên me û wextê zê bêjim te diye periyên me tên derd dê te tu bigihê tu maç bikî. Ev weke histekî bi te re çêdibe. Weke yekî ez ê bêjim ala wî bi sedê di sala qedaxekirî û dest ba wê yanî wê ala xwe maç ke wê ser serê xwe deyne. Yanî em ne dibêjin ala al be bes rengê di me bûn. Yanî ev jî yanî di vê cejnê de dezîkê di wisa jî min dît hatine çêkirin û taybet vê cejnê. Belê yanî te dît hêka reng û reng dike. Çi reng lê din? Kesk û sohr û zer tenê ev ya? Na her reng kêr tê yanî her yanî wextê dinya ava bûyî belkî na ez ê bêjim hinekê bêjin yan rengê şîn yan rengê reş yan rengê dî ew ne her rengê li ser hêkê kêr tê. Ji ber dinya Xwedê bi reng û reng çêkiriye. Ev rengê de em bêjin filan reng û bêvan reng, Xwedê yek rengî yê xelet çênake. Û ev tiştê di wisa hemû însan em ê bêjin bi komkujiya, bi qetil'ama filan û bêvana însan, însan tişta di xwe dike guneh. Xwedê yek tiştê di însan nekiriye guneh. Belê. Di vê îdê de bûk jî nayêne guhastin. Di ne di îdê bi tenê de, di meha nîsanê de ma bûk nediguhastin. Meha nîsanê bûk nebûn. Çima ma digot nîsan bûk a, bûka salê ya. Nîsan bûka salê ya. Ev bi xwe yanî belkî bibore hinekî bi dirêjî yanî em heta tête fêhmkirin. Me digot nîsan bûka salê ya, kêrnayê bûkeke dî di wê bûkê de bi. Çima bûkê di berê ne weke bûkê di îro dihatine dîtin. Ev hemû heqaret e di însan tête kirin û însan wê weke me bêjin roja derewa em derewa bikin. Yanî dijmin wisa kiriye tu derewa li xwe bikî. Tu navê xwe tu bêjî derewa. Wisa di jinê jî kirîne. Yek. Bûkê di berê ne bi vî rengî dihatin. Bûkê di berê ez ê bêjim xêliya wê reng û reng bû. Kerasê wê reng û reng bû. Bûkê di îro çi kirî ne wê kerasê spî. Îro tu bizewicî, tu bi yekê re zewicî wê berî hemû çi bêje? Wê bêje bi Xwedê tu kerasê bûkaniyê spî min nekê ez bi te re nayêm. Hey xwelî ser, yanî berî hemû fêm bike. Kerasê spî dinyayê wisa kiriye anehu jin di care dimire kifinê te el te dike. Anehu di cara jinên mire wextê ez ê bêjim bûkaniya xwe de dimire wextê dimire dimire. Anehu kifinê wê lê kiriye û qaneh bûye di bin de. Û wê bêje te ez bi te re nayêm. Bûkê di berê me xemla dinyayê di ser ew dikir. Belkî nav gotin gelek cara min nêfa vala de gotiye. Wextê dibêjin jin jiyan e. Ev gotinek ne belkî hinek bêjin gotineke pkk ya. Yan gotineke ez ê bêjim vê rêxistin ya. Ev gotineke felsefî ya. Dîrokê jin jiyan e. Çima? Ma wextê me bûk tanî me rengê jiyanê ser wê jinê dane. Xemla jiyanê me dataniye ser wê jinê. Ma gotiye jin Jiyan e, yanî ez ê bêjim jiyanekê dava kirin. Wextê tu bûkekê tînî, ew bûk jiyanekê dava kirin, malekê dava kirin, kewnekê dava kirin. Ew bûk piştî hingê te dî malek ji wê bûkê hate avakirin. Zarokê di wê çêbûn. Heta dinê ez ê bêjim a niha heta ez wek şexs bêjim emrê te bibe 90 sal jî tu nezewicî, Tu ne zewicî, tu ji dak û bavê xwe cuda nabî, tu malekê ava nakî, tu ji birayê xwe. Wextê tu zewicî te ez ê bêjim hevaleke xwe anî, te bûkik anî, ew bûk wê malê ava ke. Ew jiyanê da avakirin, jiyaneke dî da avakirin, ew jî rengê jiyanê me ser serê me ser em bêjin bejn û bala jinê me awt kirin û xêliyê ez ê bêjim çima xêliyê me di berê xêliyê bi ser de dikirin bi tir xêliyê di zer bûn, kesk bûn, sohr bûn. Her sê reng bûn. Bes behra bi tir xêliya zer bû û kerasê di reng û reng kerasê yanê em bêjin xemla jiyanê, xemla li dinyayê di jinê dikirin. Ew jî ji ber wê Me digot meha Nîsanê bûka, bila ti bûke dî ser xwe re qebûl neke, ew bûka, em vê mehê de me rêz da dinyayê. Belê. Rêzgirtina xwezayê a. Enehu di vê mehê de yanî ne mihtacê yanze mehê dî ji te re vekirine tu bizewicî vê mehê rêzgirtina xwezayê. Belê. Van îdê Êzidiya de taybet çarşema Nîsanê çawa Êzidiya komî yek dike? Em bêjin têkiliyeke Êzidiya pêk re çêdibe, hatina ba hev çêdibe. Îd hemû em bêjin îdek îdê xweş in yanî em bêjin gelek îdê me em bêjin mane ne yanî em bêjin xwezayî ne. Yani ez bi xwe wek şexs bêjim îdê girêdayî xwezayê girêdayî felsefê bin ez îdê xwe dibînim. Hinek îd belkî niha min bikin jî yanî ez bêjim felsefe tê de nebe ez bi xwe nabînim îda xwe. Wek şexs yanî belkî însan neqda min jî bikin ser çavê me bes însan waqiî em bêjin wextê însan tiştekî dike ji ber Xwedê dike ne ji ber însan. Ez îro bêjim eyb e ji ber Xelîl ez vê gotinê nabêjim ev gotine şaş e. Ez vî rastî minasebeta vê îdê bipeyivin. Di vê îdê de histekî însan heye ke te got te negot. Yani xwe bere ew hist bi te re çêdibe wek em bêjin komkirinekê çima hem xweşiyeke salê de ye. Xweşiyekê jî de ye. Çaxê kêfê xweşiye. Wekû do em bêjin însanê me yê oldar û em bêjin qewlbêj û em bêjin feqîrê bi xerqe şêx pîr. Di vê rojê de taybet divîbe ehlê xêrê bin û milet bigerinin nê milet bi rengekî derwêşî, bi rengekî pîranî û miletê xwe bi rêxistin bikin. Di vê îdê de çi tê de hate kirin? Feqîrê me bi xerqe jî di vê îdê têne bi xerqe kirin. Îda çarşema Nîsanê jî gelek jê wek em bêjin tediya xerqe libsekî pîroz e ba me û libsekî aştiyê û xêrê ye. Ew jî di vê îdê têne ew kirin. Ji ber ev îd dibe îda kombûna civakê. Ev îd wextê ev îd milet xwe bi rêxistin kirî û hêdî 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 û di bin wan kulîlkên Nîsanê û çûyîn ketîne vê malê û vê malê û heta xwe gihandîne hedekî û karibin îda xwe pîroz bikin nû bûye komek. Belê. Ev îd vîbe yanî wisa bi wî rengî giraniyeke min binêtî. Belê. Herî dawî gotineka te ji guhdarê me re hebe ji civaka me Êzidî re. Wele herî dawî dubare em cejna miletê xwe, cejna însanetiyê, cejna kinyatê. Ne bi tenê însana jî a kinyatê em pîrozî dikin. Vê cejna serê salê, Îda Tawisî Melek, Îda avabûna kinyatê em li hemû însanetiyê û hemû dinyayê em pîrozî dikin. Û em di miletê xwe yê Êzidî dubare pîrozî dikin. Em dayîk û babê şehîda û malbatê şehîda dubare em cejna wan pîrozî dikin. Ji ber heke îro em di vê dirê jiyanê dikin bi xêr û keda wan şehîda ya. Cejna hemû dost û hevalê xwe em pîrozî dikin û em vê cejnê em rêz û silavê xwe ji oldar, ji kestî, qewlbêj, çilegir û kesê me di lalişê re mitşînin. Em hîviyê vê cejnê em hîviyê jê dikin bê firq û cidayî xizmetê şêstayê re bikin. Bê firq û cidaya hizbane û filan û bêvan. Aliyê olî kêrnayê te bike xizmeta em bêjin hizba û siyasetê de. Wekû do însanê siyasî ji xwe berî karê wî beyne. Yanî em dibêjin vê rojê, rojê di berî cejnê oldar û wê me bigerin, karibin vê rojê însanê jêkî aciz, însanê jêk dilmayî, tifaqê û xêrê nê bikin û dubare cejna we jî pîrozî be. Gelek spas, careka dijî cejna te pîrozî be û em spasiya te dikin ku tu hatî ba me bûyî mêvan li ser cejnê re te giringiya cejnê, pîroziya vê cejnê te ji guhdarê me re da diyarkirin. Gelek spas ji bo te berêz Hesen. Belê guhdarê hêja, guhdarê radyoya Dengê Çira Şingal ji bernameyê Sibeha Êzîdxanê em bi we re bûn. Li vê cejnê de cîgerê hevserokê Meclisa Xweseriya Şingalê berêz Heso Brahîm mêvanê me bû. Li ser çarşema Nîsanê sersala Êzidiya re me çend pirs jê kirin. Giringiya vê cejnê çi ye? Rêwrismên vê cejnê çi ne? Ji guhdarên me re parve kir. Niha jî bernameyê Sibeha Êzîdxanê em ê bi dawî înin. Heta careka di û sibeheka dî û bernamekî dî bimînin nav xweşiya de. Cejna we careka dijî pîroz be û bi xatirê we.